Çekdarên Belûç, li xala sifir sînorê Seravan êrîşî tîmeke operasyonê ya sê-neteweyî ya girêdayî Pasdarên Terorîst kirin. Herî kim, deh kes kuştin û du kes birîndar kirin. Sîbeha roja şemiyê hejdehetirme. Şervanên Belûç êrîşî cihê tîmeke operasyonê ya girêdayî, baregeha herêmî ya Qudsê ya terorîst û rêveberiya baregeha operasyonê ya seccada Pasdarên Terorîst li bajarê Seravan li herêma Beçerahî. Li xala sifir sînorê bajarê golşan kirin. Dîvê êrîşê de herî kem de hendamên ve tîmê hatin kuştin û du kesên din ku yek şîvan serokê ve tîmê bû birîndar bûn. Piştî êrîşê, şervanan sevesayîtin ve tîmê şevîtandin û çek û alavên wan bi swêrê bîrin.